Eydê we gişt ku mübarekî we bê, wî pir eydo bînin ser vê eydê. Elhamdulillah ba'dê 8 salan bi xêr selamet fitirîn ser erdî xwe, ser wetin welatî xwe. Em kêfxweş in em hatin û elhamdulillah em hatin jî miletî me giştek li dûr me ye û em giştek kêfxweş in. û dewletê jî wela me re teqsîr nekir. Elhamdulillah ba'dê 8 salan hatin me milkî xwe, derê xwe gîtişt bir û me melehê xwe jî ji nava fitilan û elhamdulillah iqbal jî ser vê eydê pir rind bî. û pir xweş bî. Dixwazim miletî me î newetî jî giştik biftilin werin ser milkî xwe, ser erdî xwe, werin malê xwe. Î meşrueyê xwe li vir hene bila biftilin werin her kes werin ser meşrueyê xwe, meşrueyê xwe bişixulînin. Xwedê vê eydê pir xweş bû, mumeyez bû. Zarokên me jî pir kêf kirin. Em ji xwe re hatin Efrîn. Bo ewqas sal em nehatine. Hî sal em pir kêfxweş bûn, em derfet çêbû, em karin werin bajarê xwe, welatê xwe. Zarên me jî pir kêf kirin, hatin bajarê xwe dîn. Em hatin vê derê jî Sun City, zate qiçko pir kêf kir li vê derê û şa bûn û em pir spasiyê we dikin û spasiyê her kesî yanî ana dêlê vê emn û selamata di Efrîn de çêbibe. Saeta we xweş. Elhamdulillah girin rehet ne îd şî elhamdulillah tamam e. Dem gotin manê qişka bi şokirin bidin. Û bî tamam elhamdulillah saeta diya xweş û înşallah Sûriye gişî bi xêr û selamet bê. Û îşte em kêş xwe re tişkê qişka bi şokirin bidin sibo di sibo mektebe dere ê ke herin mektebê ke hen dewre ke hen fehso vê dirina em kê qişkan bixoyî dibin îşte. Û em jî vê re teban kêf dikin. Ne qiçik tengê em jî vê re kêf dikin. Û min çi qosal de min qiçikê xwe cara nedîbîn û qiçikê min got kêlek min in û eydê sifteh hatin min dîn û em pir mebsût im û em pir bi kêf kirî min qiçikê xwe dîne hemdulillah ji Xwedê re û kul am we entu bi elf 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 xêr. Çi qasa şuûrek pir rind bî pir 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 lezîz bî pir rind bî pir min kêf kir. Înşallah ya Rabbî xelk giştik werê dêkê xwe bibîne bofkê xwe bibîne ehlî xwe bibîne înşallah gê biftelin werin amîn ya Rabb.